Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana di zamanekî da li gundekî zilamekî serxweş hebiye. Daîma araqê xwariye û daîma bi serxweşiya hatiye malê û li dera jî xelcê aç bûne. Tevî însanê ku araqê dixwin bînc devê wan tê. Belkî cana hinek jê vedireşin jî vesaîre. Kes wî qebûl nake li civata, kes naxwaze ev însanê hene here bava wan. Tevî vî însanê hene jî ji xwe re bi tenê li çola digere. Li seriya gund kanîke daîma diçe wê dere rûdinê û daîma araqî vedixwe. Îçî wî ev e û ew pîreka wî ye, sebiyê wan jî tune ne. û ku tê malê jî geneldar pîreka xwe jî tehdê dike. Pîreka wî jî yeka heqeten dîndar e, derdê zilamê xwe dikişîne, dibe ew ku qedera min ev e vesaîre, jera hurmet dike, devî paqij dike, cilî paqij dike, cilî wî dişû, xwe nayîtîne balê. Heva ku tê malê cana serxweş e, nikare birêda here pîreka wî milê wê digire, tune datine ser sedirê, sola wî derdixe vesaîre. Îcarokê vî serxweşiya hene neay malê, dibe dereng, pîreka wî miraq dike, dibe wela viya nehat. Radibe diçe ewil çe seriya gund ew kanî heye ku cana diçe wirê, diçe dinêre ne li wê derê ye. Epey digere pîreka re ben dibe tile tê malê. Tê malê dua dike, dibe ya Rebbî dibe viya zilamê min e wela çi ji min hat wan min kir û wela min wî nedî, ya Rebbî tu berî bişînî mal da bira were malê. Piştî dimîne nêre yek li derê dixe, êka wê kî derê wan xweşxwe, kes derê wan jî naxe, derî vedike ku zilamê wê ye. Serxweş e, nikare birêda here, bi zorê xwe gandiya malê, jinka re ben bi milî wî digire, sala ji pî wî derdixe, wî tune ser sedirê dirêj dike, mêrik ji rûdinê piştî bîna wî dertê ji pîreka re dibe xanim dibe heqê xwe helal kî dibe, min pir tehdel te kiriye, heqê xwe helal kî. Pîrek jî dibe wey xweş helal be, xweş helal be, xweş helal be. Xêrekî dî dibe te wiha dibêjî filan dibe, dibe heqê xwe helal ke û piştî dimîne mêrik dimire. Tevî vî însanê hene ku araqê dixwe jî îmana wî bi Rebbê alemê heye. Ne ku îmana wî tune ama naçe camiyê, em bêjin îbadet vesaîre wan şan nake, karî wî araq vexwarine. û tevî zirarê wî jî kesî nebiye, mesela em bêjin diziya kesî nekiriye, mêrê kesî nekuştiye, ew îşî zirarê dayê xwe, dayê mala xwe. Pîreka re ben deste datine ber stiyê xwe epey digirî. Epey digirî, hani ew serxweş be jî zilamê wê ye, li malê ye filan. Parê bîna wê dertê, sêrkê xwe paqij dike, diçe ber derê, mele bi şev derê mele dixe, mele derî vedike, dibe xêr e, dibe wela rehmet kiriye, ka miriye, mele dibe wela zû naşo. Vî însanê hene rok ji roya Xwedê pî xwe navête camiyê, û kes nebiye şahid ku li me şikire wela ez wî naşom, dibe vî nayînim. Belkî mele re benkî ji gundiya jî ditirse îcabinde de. Radibe diçe li derê muxtar dixe, muxtar dibe wela kesînikle em ew nakin. Hevkî dehebêk bi wan emîn e, ixtiyarin derê wan dixe, tik kes dibe em viya naşon, wan viya cenazî wê hinayîn, ev ya medvekî xerab e. Diçe atikê tu zanî, pîreka re ben bi tenê tê malê difikire. Ya Rebbî tu neyînî serê kesî. Radibe avê germ dike, xweşik temîz delal cilê zilamê xwe jê dike û xweşik zilamê xwe dişo, rê lihêfê jê dike û rê lihêfê li zilamê xwe hişk girê dide û zilamê xwe dide pişta xwe dibe. Tevî zilam gundî jî zanim ku viya miriye, gundî jî ku viya li derê wan xise derê êdinê, gundî lev top dibin kesînik le gere vî însanê hene nava mezara defir nebe dibe. Jinka re ben zilamê xwe daye milê xwe û derbas dibe diçe,
خلطين پیچه دبن تیوی وی بی کره دبه زم نام مزلا دفن بکم و عالی من نکر و وینا شوش وینانی وانا دبن kesinlikle تفی انسان آنی نوا مزلا مدفن ناکی که ساق بو امجه درویا مجه نفرت کر انا تفی انسان نوا مزلا مدفن بکی و مریه مجه نفرت بکن و مریه ما کرد آرد دبه kesinlikle تفی انسان آنی نوا مزلا دفن ناکی افجنگ دبه حیرا امان یمان مریه فلان دبه ناخیر kesinlikle bir insan hani tınlava mesela definnak. Sen kara ben gep erderab çöp çöp yıkaştık ya geddem li xu vesaire bir şekilde ki dibe bana takip ken seriyan mesela uyali dişe بتلي عندي دبس خاص بينا خو بدم خاص بينا خو دل ودر شفانك هي شفانتي بالي دبي خوش كم تخير ابش مساله دبي ولا حال مساله ابي ابي ازلام منه ومريه ازلام مربك سرخوش بدام لي وبخد دامري المجد دخل سعدا ويجي دقيش من فقط زلامه من دبي وبخد مي شوشتيه مريل حيفه لكريه اني بدري كسي علم نكرت شو عند بي باشه شو عند بي خوش كم هاتش بس هبه ازهرم قلت اگر تشه بيرتينه اگر قازماتينه چتينه تشه وان على تاتينه او شوان هذا بقى عردكي خوشك تكوله مزل كي تشتكه وفي انسان هانيكا دخل مزل خليه دابن سري خليه دابن سري شوانتي بري دعاء بك دبي يا ربي اش شوانم امري من شواني ده درباس بيه من نديتيه بتشاوي دعاء دكن انا شو امري من شواني ده درباس من خدمتها شواني كريه من خدمتها بس كريه داني yalnız ez viya dizanim yere merv kıymet bide meyvana el çole mecana nek insan tên ba min rûdinin di Türkiye me da nane be ave be ez ikram dikim didim wan o çend hepezê min hene dey hepezê min hene ku wextê şîr be eşpezê xwe ez şîr didozim dikim taskê şîr didim wan mêvana ji min ev diqede ya Rabî ya Rabî me vî mêvanê ji ter şandiye vî mêvanê anê mij tera şandiye rica mij te ev e tu vî mêvanê anê qebûl bikî mêvandarî welev ku çiqa jî xeta kiribe çiqa jî guneh kiribe tu efû bikî ji te re ne mesele ye yanî o tu vî efû bikî ya Rabî ez nanê xwe ava xwe didim xelkê ez gava wextê şîr be jî ez şîr didoşim didim xelkê tu jî meznaya xwe nîşan bide tu mezinê me te alemê tu vî efû bikî pîreka wê qe pêr taetê jî dîtiye pîreka wî dibe xweş helal be ya Rabî tu jî wî efû bikî ez hewqa zanim dibe ya Rabî ez jî pêştr jî nizanim dibe pîreka reben ji şivan teşekkür dike lê dixetê malê tê ser sedrê rûdinê kelegirî dibe zilamê min bûş çiqa serxweş bû jema sebiran pê dat mal bû dibe ya Rabî dibe tu wî efû bikî tenêbûn dibe zor e ya Rabî tenêbûn ancak ji te re ye ême tenêbûn zor e dibe jinik li ser sedrê dixewda diçe dixewda diçe dinêre ku zilamê wat cennetê de ye kêfa jinkê tê ku duayê wî şivanî qebûl bî mele ji êvarê razê dinêre ku wî zilamê dixewda ye muxtarê guncîr eynê xewn dibîne şeveqê dikişin hevdû dibe te jî dî hemen wî gundî her kesî xewn dîtiye ku vî însanê anê Xwedayê Teala wî efû kiriye wî xise cennetê radibin li hev top dibin mele muxtar heye ta gund tên ber derê jinkê tabî zilam miriyên dî derî dixin jinik derî vedike jinik şaş dibe jinka re ben dibe eceba wana mir bixeydin wê bara midin wê çi bikin evana dibên ematine tu me efû bikî me xetakî mezin li qarîş te kir gere me însanî göreva xwe bikirina ena hindik me vî cenazeyê rakirina me distê da nehiştina tevlî wî me wî nekir te anî ber me da bir me alî te nekir me nehiştî wî tîxîna mezelê me jî îca bi Xwedê wa Xwedî wî efû kiriye û Xwedê
مجي هدايات بكي ام باشخا نزانا بيجن چو تجمع عفو بكي خوشكا دلال تجمع عفو بكي اوجي ايرو پیدا تلفر بي چه احتیاجه تجهبه سر سر و سر چابرا ام يجي پیدا خوشكا التبنيرن يعني إجا قلت تماشا وانا أبيها حقا حكا هكيش دلها تشيبيه زمان دا تشيبيه يعني تكس ما أم نبجن فلان كس أو هاي فلان كس أو هاي فلان كس أهل الجنة فلان كس أهل جهنمية أبيها ددسي خدا ضايع والدعاء جي أم نبجن فلان كس دعاء كي قبول دباج كذا جوتي كواك مر دعاء بك أم فيها باور بنكي إن شاء الله تعالى بخدا دعاء قبول بك شفان قوتشي قو يا ربي أبيها ميفانة كي مشترى شان ميوانه من انان خو اوا خو دمان تيج مزنايا خو نشان بده تيجي فيها عفو بك خدا دا خاطري ويشواني وي عفو كر اجا يا ربي تمزنا نابوكي امجي دعائي ويشواني جبو خوجي دخواز تجمرج دعائي ويشواني قبول بكي وتمجي عفو بكي بدي خاطر حضرت رسول الله عليه الصلاه والسلام يا ربي وانت من الخير وخشيدا وانت تمام امانتي خدا